Gelî temaşevana, gelî guhdêra, ev wext û hemû wextê we bi xêr û xweşî bin. Silav û rêzê min ji we tev re hene, ez hêvîdar im ku hûn tev di nava xêr û xweşiya de ne û kêfa we li ciha înşallah. Ya zargotinê me gelek in. Vêca gotinek jê îro hat bîra min ji wexta wexta ku ez ji hîş hatim herebê ez giha berî ez bigihim mal baranek xurt li min hat heta ez giha mal jî hêya hat. Hêca jî derketim û ji ber şevakê rûniştim û min bala xwe dayê bê çilo piçkê baranê wextê ku barîn li golê avê ketin piçik bi ser wa gola ketin û peqpeqonk di navê çêbûn. Hêca zargotinik bav û kalê me hat bîra min. Wexta mirovek însanek tiştkî ne rê şixulkî ney baş bike ê dorê havalê wî bêjinê bi vî şixulî meke lê wê li te derkeve piçkê baranê yanê peqpeqongê baranê wê şehdebûna li te bidin. Îca min xwest ez îro çîroka va piçka va peqpeqonka bêjim ta hûn fehm bikin bê ma çi bûye sebeb ku ev gotin bibe zargotin ji miletê me re û heta îro jî kê civata dibê gotinê. Jin bê car kêş cara rehme li dê û bavê hazira guhdêra camêrkî di nav xirbekî de di nav kavlîkî de bi kalkuderê çend pelkê kevn dîn zanîbû ne ji dema wî ne tarîx kevn li ser e. Veda dora wan veda tê anî der gola gelek ji ba pelka tê de hene xiznaka gelek tê de hene. Ku wî jî kê got bavo Xwedê ez min nayê ez hemû derê xim û wê hin min bibînin û wê problema jî ji min re çêkin. Mişkila ya qenc ewa filankes dost kî min a birader kî min a ez û gelkî sihê ji hev kin. Ez ê hem jê re bêjim û ber bê ez û ew ê ji xwe re va va pelka va vê xiznê vekin. Çî tê de bê ez û ew ê ji xwe re li hev nêvî bikin. Nêvî min û nêvî wî. Ku ew jî ke bi vî fikrî kir serê xwe û û dîrek berî goş kesî re bêje û kes pê nehesihaya çû cem dostê xwe cem hevalê xwe bi dizî ve giha cem got bira got çiya got Xwedê minî xiznak dîya û ez zanim gelek tiştê qîmet tê de hene. Hêca min divê ku tu bê arî me. Ez û tê ji xwe re derê xin wa tişta zêr in, zîv in, bê ka çi ne. Em ê ji xwe re derê xin û li min û te binêvî. Tu ji dil bêje ku wela. Li ku te diya ku li filan derê min ê diya. Cihê wan de were ez ê şanî te bidim em ê herin. Ez ê te min cihê wan. Got te ji kesî dir behs nekiriya got na tu bi tenê min zêdeyî te û pê de kesî di ne sebû ne behs nekiriya ne ji mala xwe ji kesî re min negotiye. Ê got bira tu vê qenciyê min bike mala te ava. Got rabû bê çi ji wan re lazim bûn birin û çûn. Çûn cihkî xafil bû kes rêya kesî zehv bi ser nebû. Gihan cihê xiznê lê xebitîn heqetin gelek zêr û zîv in bê ka çi bûn ê wî zemanî bê çî qîmetlî bû wî tê de ne. Vêca çiqa kolan kûr bû bû wek çalkê rabû Biraderê wî gotiye ku bira xwe berdiyê ka xwe berdiyê tiştê tê de hemû te em derê xin û hîdî zê te carek di derê xim em ê hemû li hev berkin. Wî got mala te ava. Û rabû arî hevkirin ew da berdan hundirê çalê hundirê kortalê heta heme dan hev û nav axê û nav bê zibil da bê çî nav çi de bûn kûpik bûn bê çi bûn heme dan hev û anîn dan dest Got divê cebira min derê xe têd neman. Têd neman got na. Got êdîka Bana ji berê de gotiya timayî bira bi hevdê kuştinê. Timayî li ê dida li hevalê wî biraderê wî da got Xwedê dilê xwe de gozê wî bikujim û hemû ezê xwe bihêlim baştir e. Ji çi sîleh pê re bûn çeka wî çi bû berê çekê dayê bi ser nox kir ku wî di ser xwe re heşand berê çekê lê. Biratê çilo bike ku ez ê te bikujim. Êş kenî goz wê teneka kî heyra çif avê çek çiftin. Lê hemdû ji destê te nefiltê te tê belana li min êxê tên bêşînê. Got eniya bavê te ez ne heneka kim ez ê ji dil te bikujim. Ji ber xerab çilo tên bikujê ma ne min zê xizne dî. Min te anî devê wê, min te anî vê dê, min arî te kir û mil ku mil cem xwe bigol nî min û te bi nêvî nêvî te ew nêvî min e vê jî tê çima çima tên bikuje. Got na wala el te ê min nabim û tê pişt ji hinar bêjê û şahdebûnê li me bidê û xelkê me bihisê ez ê te bikujim. Heyram xezeb li te bû got min bixwesta ji xelkê re bêjim ez ê berî bihatime cem te ez ê biçûme cem xelkê me ez ê çima bihatime cem te û hîn ez ê biçûme cem xelkê kir û nekir çara fêda gotina jê re nekir. Ê got heyra sê behar ji te re du behar ji te re behrek ji min re got na wela qîma min nayê. Ê got sê behar ji te re behrek ji min re got qîma min nayê. Ê got tev di ji te re hima min mekuje tek min li mekuj û her bi tev di ber ji te re bin. O got ji xwe Ez vê ji binî bahwer nakim û tê hey rokê heyfa xwe ji min hilîne tê tê hêcet kêl bibînî. Kir û nekir çare û delîl ji destê wî nebû. De ne timayiyê mala wî xera kiribû çavê wî kor kiribûn. Û dilê wî jî reş kiribû. Ku heyra min mekuja Wê li te derkevê tê hêdî poşman bibê ku pê kenî got kê li min bi şahde bidê kê wê çilo li min derkevê. Kes li vir nina te ji kesê re negotiye ez û tî bi tenê na û kes nizane ez û te hatina vê derê wê çilo li min derkevê. Ku piçkê baranê wextê ku baran tê peqik di golika çêbin ku ha ew golikê li te şahde bidin. Ew peqikê bi ser golika kevin wê li te şehde bidin. Kokenî got ji tirsa got te aqlê xwe winda kirî. Axir ez dirêj nakim, serê we gêj nakim. Ew camêrê nestê leh got li wir kuşt û rahişt tiştê got ji wir derê xistina çi zêr bûn û çi zîv bûn derê xistin û anîn ji xwe re. Çend salik tê çûn xelk lê geriha malûma winda bû xelk lê geriha dostê wî hevalê wî maliyê wî miletê wî lê gerihan ti rêjê dernexistin kesî rêya wî nedî gom bû. Ku rojkê baranik wek ya îro li me hatî baranik xurt hat ku ew pîreka xwe jî li hundir rûna ku jî çû ber devê dêrî heka çû ber devê şebakê wek min û ji xwe re li baranê temaşe kir ku wextê golik li hewşa wan çêbûn û piçkê baranê li wan golika ketin, peqikê avê bi ser golika ketin ku ew xebera wî zilamî hat bîrê ku kenî. Ku wextê kenî pîreka wî dî Ku filan kes te çî kenê, kenê te çî tê. Ku ne tişt ke ji xwe ha kenê min ha baranî tê ji xwe lê heşîn û tişt ket bîra me zî kenim. Helbet ê baş qewlê rehmetiyê bavê teyar ba a ku. Filan keso tu bide pey dîke tê hêke jê derêxê. Vêca pîrekin hena rastî jî kê gotin dûv tişta zû zilama qaneh kin tişta ji wan re bêjin. Vêca bela xwe jê venekir heta ku wela hal û meselê min û filan kes ev bûn. Ev xizna ku min dîya wî berî min dîbû wî ji min re got û Xwedê jêkî ku me xizna derê xist mayî min re çêbû û min got wê li min û xwe şehde bide û ez rabûm min kuşt. Li ber kuştinê Hingî lavlav ji min kir taliyê de got min got min mekuje lê wê şehdebûna li hinê şehdebûna li te bidin got min got kê şehdebûna li min dê got piçikê baranê peqpeqonkê baranê wê şehdebûna li te bidin. Wê ca ha tî bînê bê li hewşa me golkê avê çêbûna wextê baran lê kevê çilo peqik bi ser kevin ev gotina wî hat bîra min tenê min hat. Got pîrekayî got hiş te ji min re got carek di behs mek heyra hey ma tu qenakê vê gotinê tu li derên din nebêje kesî mala xwe dê eva bi te nehesa û em bi xwe bi xwe na. Axir serê we nayêşînim ku carkê ew pîreka xwe malûma mala mala ku qerebalix tê çênebê nina. Û qerebalix di navbera wî û kulfeta wî pîreka wî çêbûn ku zilam jî qehirî bê çi xeber gotine ku ez ê te ne ez ê te bikujim qetla xwe te kiriya stoyê me ez ê te bikujim. Û jinikê jî kêf hisa bilind got herê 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 tu helim ya kuştina mêra te filan kes kuşt ji te re ma. Baş xwe tê min jî bikuje ma. Ji te bi xwe re ez jî wek filankesî bêxwedî ma. Wexta ev gotin got gundiya û cînara teft hesabê kir. Hemû guhê xwe berdan ser gote çi got, wê gote çi got, wê got wa hez kir, wê got ma te hez kir. Û hêdî lê derket û şahdebûn piçkê baranê rastî jî lê dan û û kuştina wî wî camêrî lê şahde lê işkere bû û hêdî ev bû sebeba vê zargotinê heta îro jî kê di nav miletê me de û nav civatê me de gelek cara tê gotinê. Ji ez hêvî kim ku ev çîrok ne balî sebeb hatibe gotinê bibe sebebê şîretik qenc ji we tev re û rêya we ronî bike hûn ti derda nebînin û milyaketê ku em hemû jê bawer kin û Rebê alemê weş behra timayiyê bisitirîne û we dûrî timayiyê bike û bi xatirê we.